باش خوندکارên hêja û delal em îro careke din bi we re ne waneyeke nû waneya me xalbendî. Xalbendî di zimanê Kurdî de em pênasayîna em zanibin bê xalbendî ji bo çi girîngiya wê nayê. Xalbendî wekî pênasek dibêje ji me re ev ziman yan wekî têgihiştin xwendin û têgihiştinê hem hêsantir dike û ser û binê hevokê jî û cihê wê jî cihê bênvedanê jî ji me re diyar dike. Cihê bênvedanê jî ji me re diyar dike. Wekî pênase hatxuyanîkirin xwendin û têgihiştinê hêsantir dike û ser û binê hevokê û cihê wê bênvedanê nîşan didin. Cihê bênvedanê jî nîşan didin ji me re di hundirê hevokê de. Xalbendiyên me em ê ji ayekê dest pê bikin xal. Xal di hundirê hevokê de kengî tê û çawa xal. Em ên ha derbasî xalê bibin. Xal çawa kengî di hundirê hevokê de tê nivîsîn. Xal dema ku hevoka min bi dawî dibe û diqede xal tê nivîsandin di hundirê hevokê de. Niha em ê mînak nabînin çawa hevoka min bi dawî dibe yan diqede û xal tê nivîsandin. Doza azadiyê doza mirovahiyê ye. Hevoka min bi dawî bû. Mînakên din jî ez diçim zanîngehê. Ez diçim zanîngehê. Di vir de dema ku hevoka min hevokekî hat nivîsandin û hevoka min bi dawî bû piştî wêna xal tê nivîsandin diqede bi xalê tê nivîsandin. Piştî xalê dema ku ez dest bi hevokekî dibikim ez bi tîpa mezin dest pê dikim. Piştî xalê tîpa mezin carî dest pê dibe û hevokek din ez berdewam dikim. Ev yek ji xalên ku xal tê de tê nivîsandin tê de ev yek jê ev e. Ya di dua dibêje piştî peyvên ku hatine kurdkirin. Piştî peyvên ku hatine kurdkirin. Piştî peyvên ku hatine kurdkirin. Çawa piştî peyvên ku hatine kurdkirin dema ku ez îro ez behsa profesorîkî dikim. Ez bijim Profesör Einstein yan Aristo yan Profesör qenatê Kurdo. Profesör qenatê Kurdo zimanzan û êjevanekî Kurd e. Profesör ez Kurd dikim. Ez danayînim profesör. Ez hatî midanî pro xal qenatê Kurdo. Qenatê Kurdo. Profesör qenatê Kurdo zimanzanekî Kurd e. Zimanzanekî Kurd e. Di vir de dema ku min Kurd kir peyva profesör min sê tîptenê jêdanî di vir de ez piştî wêna xalê datînim û ez navê wî profesorî yan doktorî yan endezyarî ez dinivîsînim. Min peyva profesör min Kurd kiriye. Min Kurd kiriye. Ev di Kurdkirinê de tê. Xala sêyemîn di xalê de dibêje çi? Ji bo ku xaneyên hejmaran ji hev bên veqetandin piştî sê xaneyan xal tê nivîsandin. Di hejmaran de dema ku ez hejmarekê binivîsînim ez dibêjim mînak ez dibêjim 105 milyon. 105 milyon. 105 milyon. Li vê dekê bala we bera bikişîne çawa her sê xane xalek hat nivîsandin. Sê xaneyên hejmarê xal hatî nivîsandin di navbera wana de ev xaneyan ji mir cuda dike di vir de tê naskirin her sê xan hezar sê hejmar du xwe dihêle û xalek tê nivîsandin ev jî di xaneyan de di hejmaran de tê veqetandin veqetanda wana bi vî rengî ye. Di nivîsên dîrokê de, di nivîsên dîrokê de xal tê nivîsandin. Çawa di nivîsandina dîrokê de? Dema ku tu dîrokekê binivîsîne tu behsa roj û meh û salê dike. Behsa roj û meh û salê dike ew jî xal tê nivîsandin. Mînak ez bêjim rojbûna me 25 meha
25 مها ددوا 1975 نابرا روج ومه وصالي ده خال تي نفساندن دي ديروكان ده وقت دماغو از نشانا روج ومهي وصالا بكم خال تي نفساندن دي ديروكي ده خالا پنجان کنگی خالتی نشاندن دبیجه دبیرکاری ده دبیرکاری ده ده هفدانی ده نشانه خالی وکی هفدانی تبکارانی نشانه خالی وکی هفدانی تبکارانی ایناک از بیجم پنج هفدانی پنج انجام 25 سه هفدانی چار انجام 12 خال دبیرکاری ده وکی نشانه هفدانی وکی نشانه هفدانی تی بکارانی دبیرکاری ده دست نشان کرنا خالم بنگهید ده دست نشان کرنا خالم بنگهید ده خال تی بکارانی مینا کدام گو ام بیجن ایرو از بیجم مجارن ما ابن مجارن ما ابن يك خال از بحث هوانا بابكم دو از بحث رنگ دير عم بكم سي خال از بحث ناف دير عم بكم دوانه ده از وانه اخوات دم از بجم مجارن ما ابن یک هوانا دو رنگ دير سي ناف دير اف سروانا از خبتم اف خال دماغ از وان خالي خويا نشان دكم انه ام جاري ما ابن از خالا دنفسيني مش برجو اف خالي من اف يك بيك ازيد باشقه وانه اوي بدم اف دبردجي تيب كار انين اف مجارا خالا ونبيسا خالي دندري هبو كده دو با هر شش خالين بنجهين ده خال دبردتي نفساندن نها امي درباسي خال بنديا دو يمين ببن بهنوك بهنوك كنجي بهنوك تي نبيسين دهندري هفوكا كردي دبي ام بي زانبن اوجي يك بيك ام ببينن دبي جي دهوكين ده جه گومروف بهنا خواه ليفد ده دهوكين جه گومروف بهنا خواه ليفد ده بهنوك تيب كارانين هفوكا من بردوامه لي از بهنا خواه تيب دبي جي هوگر هگر هيفي هبه حسكرنا جياني دي ببيش بكبه هكا هيفي هبه بينوك حسكرنا جياني دي ببيش كبه بيش بكبه من بين أخو برداد ورده بيجي هكا هيفي هبه يعني هكا هيفي هبه عيني واتي هكا هيفي هبه حسكرنا جياني دي ببيش بكبه اف بين بدانا قم بين أخو برداد ده أبايا بهنوك تي نفساندن دفردن ياد دوا بيف وكما بيفين قو خودي هيمان بيورنه ببهنوك تين وقطاندن وببهنوك جانك دقرة يعني دبجة دما قو أزيرو رو بحثك دهوك دهماني كهوك ده از بحث از كرده دني بسينم كرده من نا كسكه كرده من جل كسن يعني ميناك از بجم آلان بهنوك هوجر و زوزان دچن ماله
آلان هوگر و زوزان هر دو ناوین اول دەستپێکی بهێنۆک دکەبن نابەراوانە ده ناوین سسیا دریا گەهانەکێ ده تێبکارانی بە گەهانەکێ تێبکارانی نابێ گەهانەکێ ji destpêkê didin alan û hogir û zozan na alan hogir û zozan alan hogir û zozan her du navên pêşî dema gosê nabin her du navên pêşî bêhnok dikeve dê navên dawî eger tu şeş nava jî bi rêz bike şeş nava jî her şeş nav jî bêhnok dikeve dê navê hefta bi gehanekê tiqadî ev kirdeyê hevok min e ev hêmanê hanê ji ber got eynî peywerê dikin eynî karê wa yekê di hundirê hevoka min de her sî jî kirdeyê hevoka min in her sî nav jî kirdeyê hevoka min in bervêna ev bêhnok tê bikaranîn lê ji bîr nekin ji bo rastnivîsînê wê jî rastnivîsînê jî piştî bêhnokê tîpa biçûkek tê nivîsandin lê ji bilî navên mirovan navên kesa navên kesayetan tîpa mezin tê nivîsandin lê heger peyvekî dibe navên tîpa biçûkek tê bikaranî piştî bêhnokê tîpa biçûkê lê navên mirovan kengî bê di destpêka hevokê de be di nîvê hevokê de be di devê hevokê de be tîpa mezin tîpa mezin Xelesê Emîn got bêhnok tê bikaranîn di nava hevokê de piştî erêkirin û neyîniya piştî erêkirinê û neyîniyê bêhnok tê nivîsandin dema ez bêjim pirsek tê kirin te ev kar kiriye ez bêjim erê min ev kar kiriye erê min ev nav kiriye piştî erêkirinê û neyîniyê na min ev kar nekiriye na min ev kar nekiriye na piştî na jî bêhnok tê nivîsandin piştî erêkirinê jî bêhnok tê nivîsîn xela çara bêhnok kengî tê dibêje di hevokên dirêj de ji bo kirde û hêmanên din ên hevokê bên veqetandin bêhnok tê nivîsandin dima got îro ez hevokekê binivîsînim hevokek dirêj ez bêhnokê di navbera hêmanên hevokê de hêman bi hêman ez bêhnokê dibe got ez bêhnokê di navbera wan hêmanan de ez binivîsînim mînak ez bêjim Rîstem bêhnok di çîrokan de wekî şêrê serê çiyayan wekî şêrê di serê çiyayan dihat nasîn bêhnok du ku hatî nivîsandin bêhnok ez dibêjim Rîstem kirdeyê hevoka min e bêhnok hat nivîsandin di çîrokan de wekî şêrê serê çiyayan bêhnok dihat nasîn çawa pêvebira min başqa hatî nivîsandin têrkera min başqa hatî nivîsandin û kirdeyê min başqa hatî nivîsandin ev bêhnok hatî nivîsandin diyar kirî hêmanên hevokê tê de diyar kiriye hêmanên hevokê tê de diyar kiriye ev di hevokên dirêj de di hevokên dirêj de dibe ku tu bêhnokê têxe navbera hêmanên hevokê xela pêncemîn bêhnok tê dibêje piştî peyvên banglêkirinê bêhnok tê nivîsandin mînak ez bêjim Kurdino ez man dikim Kurdino xwedî li zimanê xwe derkevin Kurdino xwedî li zimanê xwe derkevin
ev peyvên bankirinê te man Kurda dike, te ban wan dike, Kurdin û ji bo bankirinê ev bêhnok dikeve navbera wêna de piştî wê peyvê ew peyvên bankirinê lê din. Di hejmarên şikestî de, di hejmarên şikestî de di bîrkarî de, di hejmarên şikestî de bêhnok tê nivîsandin. Mînak ez bêjim di 2.5 yan 3.5 di hejmarên şikestî de di 2.5 3.5 ev di hejmarên şikestî de bêhnok tê nivîsandin. Ev hejmar şikestî di 2.5 ne 3 di 2.5 ev bêhnok tê nivîsandin di hejmarên şikestî de. Di navbera dîrok û cihan de bêhnok tê nivîsandin. Di navbera dîrok û cihan de tê nivîsandin. Mînak dema ku ez binivîsînim ez bêjim ez behsa kovara hewarê dikim. Ez datînim. Ez ê deynim. Kovara hewarê bêhnok cihê wê kovara hewarê li kuyê? Şam bêhnok navê kovarê danîye, cihê golê derketiyê mi danîye. Dîroka golê derketiyê 15 meha pêncan 1932. 1932. Berî wêna jî me got di navbera dîrokê de roj û meh û salan de xal e, lê di navbera cihan de cihê wê kovarê navê kovarê bêhnok cihê golê derketiyê bêhnok piştî wêna dîrokê dinivîsînim di navbera roj û meh û salan de xal e. Navbera roj û meh û salan de xal e. A heşta xala heşta ya bêhnokê kengî bêhnok tê bikaranîn di nivîsa çavkaniyên gotarên lêkolînan de. Dema gotê lêkolînekê dike û tê çavkaniyên vê gotarê derdixe çavkaniyên wêna tê di navbera wana de bêhnokê dinivîsîne. Mînak ez bêjim ez behsa mamûzîn dikim. Mem û zîn bêhnok kê nivîsandiye? Ez ê deynim Ehmedê Xanî. Ehmedê Xanî bêhnok weşanxaneya Nûbiharê. Ez ev çavkaniya hanê ev lêkolîna got min kiriye min ji vê pirtûkê derxistiye. Dema got di dayayê nade ez nivîsînim nû ev çavkaniya min ji ku hatiye? Min ji pirtûka Mamûzîn bêhnok ya Ehmedê Xanîyê bêhnok weşanxaneya Nûbiharê li ku hatî derxistin? İstanbul. Kengî hatî nivîsandin? Di 2002. Ev lêkolîna me got min li ser xebitî me çavkaniya wêna çavkaniya vê gotarê min ji vir anî. Ev di lêkolînan de tê bikaranîn dema gotî lêkolîna gotarekê dike di gotarê dinivîsî ev lêkolîna min ji vir hatî di navbera navê wê de êgo nivîsandiye cihê golê hatî çapkirin û li kûydekê û dîroka wêna bêhnok tê nivîsîn. Ya niha dibêje beriya hin gihanekan mîna çimkî lewra lêbelê lê bêhnok tê nivîsandin. Çawa beriya hin gihanek bêhnok nayê nivîsandin lê hin gihanek hene berî wêna bêhnok tê nivîsandin. Mînak dibêje wî tiştek negot. Wî tiştek negot. Lê ez tê gihiştim. Berî
گهانکی بهنوک هات نفساندن وی تشتک نگوت لی از تدگهشتم بهنوک بری گهانکا لی دورده تی نفساندن و بری چمکی جی و بری لی بلی جی اوانا تی نفساندن خالا daha گو بهنوک تی نفساندن لی پیش و پاشیا هاوک و هیمان ناوین بهنوک تیب کار آنین بهنوک تیب کار آنین چاوا میناک از انا بحثا جهکی بکم از دبیجم برکوری برکوری گندکی دربیسیه گندکی دربیسیه واری شهیدانه واري شهيدانه بركبري گندكي دربسيه واري شهيدانه اف دبيده كدجي بهنوك تي نفساندن دماكو از هفوكا خو از وكي رابكرنا نابكي يان تشتكي بكم خالا يا زمين دبجي دهن هفوكان ده جبوغو بيف جبوغو بيف بكر باندن بيشتي بهنوك تي نفساندن يعني چاوا امي وی پیوی و کرپاندنی بکار بینن. اما آنها که بالا خوبدن وی مینا که دبیجه دلری میرخاص بهنوک براستیجی مروفه کی جو مرده. جو مرده. چما ما پشتی دلری میرخاص ما بهنوک دانیه. ما قلت دما قو ام بینا بهانه منابق دانی و ام توازن بکر بینن کرپاندن. کرپاندن های چاوایی از بجم دلری میرخاص. دلری میرخاص براستیجی مروفه کی جو مرده. من کرپاند. دلری میرخاص مروفه کی جو مرده. اف کرپاندنا گو من نابه گو از بکر بینم اف دورده بهنوک پشتی نات دیدیم ساندم میناک از بیشم اوین خواندکاره که جهاتیه خواندکاره که جهاتیه بحثا اوین دکن و اوین ولو من وكي وقراندن لوا وقراندن قو أفين كرباندنه ما أفين كربان أفين خواندكارك جهاتية جبو أجوار نشان بكم إنه أفين خواندكارك جهاتية أفين خواندكارك جهاتية أف كرباندن بيشتي بنا بهنوك تي نويسين أنها أم درباسي خالبندية سيمين دبن خالبندية سيمين جوت جوت خال کنگی تنویسین دهندره هوا کده خواندکار جا دما گودنا و هوا کده تشتکته و گوتن دما گودنا و هوا کده تشتکته و گوتن آن تایبتین تشتکی تیرس کرن آن تایبتین تشتکی تیرس کرن آن جی واتیاوی تی و گوتن آن واتیاوی جی تی و گوتن دوده جوت خال تنویسین میناک دی بجه حوالی وی لینری وها گود حوالی وی لینری وها گود حوالی وی لی نری وها گوت چی گوت؟ وی گوت ناینا امی دیار بکن وی گوت ناینا بچکی امی تا ببینن حوالی وی لینری وها گوت گوتنا حوالی وینا امی تا ببینن گوتنا شخص کی
piştî wê na cotxal tê nivîsandin durakê gotina wî kesî dibêje bê çi got bê çi got. Di xala diyemîn de cotxalê de dibêje dema got mînak tê dayîn. Dema got mînak tê dayîn cotxal tê bikaranîn. Cotxal tê bikaranîn. Dema got mînak tên dayîn cotxal tê bikaranîn. Mînak ez dibêjim alavên ragihandinê ev in. Ev in. Ez ê mînaka bêjim. Alavên ragihandinê ev in. İnternet rojname fax. Min mînakê xwe ez behsa alav nadikim wekî mînak ez mînakê xwe dibêjim berî wê na cotxal tê nivîsandin. Cotxal tê nivîsîn. Di bendên wêjeyê de dema got gotûbêj hebe. Di bendên wêjeyê de dema got gotûbêj hebe cotxal tê nivîsandin. Mînak îro rov çîrokekî min nivîsandî wekî gotûbêj heye nabera di kesan de. Ez dibêjim Nesrîn. Nesrîn cotxal. Nesrînê bipeyivê gotûbêj heye. Nesrîn dibêje dembaş azad. Azad lê vedgerîne dembaş Nesrîn. Ev mînak me got di deqên wêjeyê de dema got gotûbêj hebe gotûbêj hebe nav tê nivîsandin heriyek wekî dibêje tiştekî dibêjin navê wan kesa tê nivîsandin piştî wan ava cotxal tê nivîsandin. Di demê de dema got ez demê dinivîsînim demjimêrê. Ez dinivîsînim di navbera saet û xulekan de cotxal tê nivîsandin. Mînak ez dibêjim saet 11:30. Saet 11:30 di navbera saet û xulekan de cotxal tê nivîsîn. Cotxal tê nivîsîn. Di demê de, di demjimêran de. Di bîrkarî de cotxal çawa tê bikaranî. Di bîrkarî de wekî parvekirinê tê bikaranî. Di bîrkarî de cotxal wekî parvekirinê tê bikaranî. Mînak ez dibêjim 15 parî 50 encam 3. Wekî parvekirinê cotxal tê bikaranîn di bîrkarî de. Wekî parvekirinê tê bikaranîn. Niha bi xatirê we û em ê waneya xwe berdewam bikin heta ku em bi dawî bikin. Bimînin di xweşiyê de.